Em performansekî hazır dikin ji bo salvegera şehîtiyek de. Di heman demê de salvegera şanoya cîhanî ye. Wek mîraz, wek pêşeng em wek şanoya çi ye? Mîrasa xwe, pêşengê xwe heval şehîtiyek de dibînin. Ji ber ku bi rastî yani di şanoya çiya de eger îro em yani ekîbekî wek bi şanoya çiya binav dikinse gavên wî destpêkî heval şehîtsariya şehîtbara di heman demê de şehîtiyek de şehîtiyê wî ev kirin. Bi taybet ji ber ku em piranî şehîtiyek de bibîrtînin, ji ber ku şehîtiyek de sala 2004 li meydana Helebê roja salvegera şanoya cîhanî de agir berda bedena xwe. Elbette ev îsyanek bû li beramberên dextên dijmin li ser gelê me, li ser çanda me ev îsyanek bû ew roj hilbijart. Wek şanogerek ew roj hilbijart. Em jî her sal şehîtiyek de festîvala şehîtiyek de du sala carekî festîval çê dikin. Her sal em bibîrtînin. Du sala carekî festîval e, salane em bibîrtînin. Her bîranîna wî de wek bîranîna şehîtiyek de carna şanoya, carna performans yani gorî derfetê xwe em bi bîranîna şehîtiyek de yani şehîtiyek de bibîrtînin. Îsal jî dîsa par festîval bû. Hem salvegera wek me gotî ji ber ku salvegera şanoya cîhanî de şehîtiyek de fedayî yani çelekekî fedayî kir agir berda bedena xwe. Par festîval bû îsal bîranî ne. Bîranînê de jî dîsa jî yani bi şanoya bi performansa îsal jî çar pênc grupên me yên şano hene. Wê bîst û pêncê mehê li Dêrikê ev bîranîn bê çêkirin. Bîst û heftê mehê li Irqamişlo li navenda Mihemed Şêxo ev bîranîn bê çêkirin. Wek grupa ekîba şanoya çi ye me performansek hazir kiriye. Hem ji danspêkê, hem solo danspêkê, hem bi dengbêjî, hem jî wek vegotina şehîtiyek yani şehîtiyek de basa şehîtiyek de tê kirin. Yani ne em bêjin tenê wek şanoyekî, wek performansekî bîranîna şehîtiyek de îsal jî em bi vê rengî pêk dînin. Gotinekî şehîtiyek de heye divê li Enqerê ez fêr bûm ku şano berxwedana herî mezin e. Bi rastî jî mesela belkî her nirxandinekî me her parvekirinekî me em neçarî rewşa ku em tê de em dînin ser ziman. Mesela îsal jî taybet wek Rojavayê Kurdistanê bi giştî Kurdistan di nava evekî de Rojhilatê Kurdistanê di heman demê de bi vî rengî ye. Yani bi taybet wek Rojavayê Kurdistanê em di nava şerekî pir dijwar re derbas. Em geliyên pir zehmet re derbas bûn. Rewşa Helebê, rewşa Kobanê. Kobanê hîn din dor pêçê de ye. Yani wek netewekî em bîranînê xwe jî çalekiyên xwe jî hunera xwe jî di şert û mercên asayî de derbas nakin. Niha milekî de em di nava şer danin. Duwarê siyasetê de di nava yani ji bo ku em bikaribin wek netew hebûna xwe ev bikin di nava pevçûnekî danin. Di heman demê de duwarê hunerê de jî yani rûxmî ku mesela di nava dorpêçekî pir milî de em bin
dorpêçekî pir milî danin, dîsa jî li gel me jiyan raneweste. An jî em bêjin çalekî me yê hunerî ranewestin. Mesela îro li komîna fîlma Rojava grûpekî zarok hene, grûpekî jî mezin hene yanî wek endamê komînê. Li wir temaşayê fîlm dikin wek perwerde. Em îro li vir prova dikin. Yani qestên dixwazim çi bêjim? Di nava şertên zehmet da, di nava şer û êrişên pir dijwar da çalekî me yê hunerî nasekinin. Yani em di eva çawa bêjim? Nêzîkatiyên gelê Kurd, berxwedana gelê Kurd, rihê gelê Kurd, rûxmê hemû tiştî rihekî pir zindî ye, rihekî pir xwedî lê derketin he. Li ser vê esasî dîsa jî em yani bendewarin hêvî ne, gelê Kurd 27 Adarê da dîsa bi wî rihê xwedî li çalekî xwe hunerî derbikeve, tevlîbûnekî xurt li çalekiyên hunerî re çêbike. Bangewaziya me jî bi taybet ji bo gelê Rojava ev e. Ay bele birina seydik eminele ay lehele derbabe tüfegele birina delale dilimnim go derbabe tüfegele ay bele seydik emi çubur oca kıyameti ay derab seydik o seyde vanomu go piçuk o tifalo deng bejo bilur vanoy ay şalu şape ah delalo nergize